Zarokek doh li Kobanê ketibû bîrê, bûbû mijar bi rastî mixabin tevî hemû hewldanan canê xwe ji dest da. Navê wî zarokî Salih Ebdo ye, ji gundê Qebacix yê Kobanê ye. Doh li gundê Diyaban li Kobanê ketibû bîreke 120 metran kûr. Hûn dibînin ev Ew dîmen in. Ew zarok heta kûraniya derdora 70 metreyan jî çûbû û li wê derê asê bûbû. Tîmên rizgarkirinê û xelkê navçeyê bêyî ku alavên pêşketî yên rizgarkirinê di destên wan de hebin, bê navber bi her awahî hewl dan ku Salih rizgar bikin. Kesên ku xwestin zarok rizgar bikin bang li aliyên pêwendîdar kirin ku bibin alîkar lê nikaribûn bibin alîkar yanî kesekî alîkariya wan nekir. Hewldana wan kesan 11 saetan dirêj kir lê di dawî de nikaribûn Salihê biçûk ji bîrê derxînin, termê wî ji bîrê derxistin. Dixtor Bextiyar Midris pijîşkê li nexweşxaneya Kobanê ku ew jî di nava tîma rizgarkirina Salih de bû, ji Rûdawê re got ji ber nebûna oksîjenê wî zarokî di bîrê de canê xwe ji dest da. Di demjimêr saet donzdehê nîvro de zarok ketibû binê bîrê li kûraniya 70 metroyî heta demjimêr saet donzdehê êvarê ku hate radestkirin termê wî derxistin. Ez dibêm yanî gelek ji saetên pêşê de alî hewldan hebûn ji hêzên ewlehiyê û ji ekîbê tunduristiyê û ji kesên sîvîl ku vî zarokî saxlem derxin lê mixabin heyat saet şeşan sax bû. Saet şeş êdî li ser kemîran hate diyarkirin ku zarok jiyana xwe ji dest dayê. Her wiha nesekinî alîkarî û derxistin termê wî saet 12 êvarê. Ez dibêm sebebên yanî jiyan ji dest danê ew mirina wî wek dibên yanî ji xinaqê bû, ji neqs oksîjîn bû, ji kêmasiya oksîjînê bû. Her wiha û kêmayiya em bên ekîbên taybet yê ku di halatê bi vî rengî de ku bi bang tên ê perwerdekirî mixabin ewna kêm in, ew jî kî bûne sebeba haleta wefata vê kurê.